Bi xêr were wa wesletê da em bibînin nîmetê ji te re bikin şehînetê bi xêr were wa wesletê. Bi xêr were keyfê xweş ke kulîlka can û dil geş ke dilê me ji firqetê reş ke bi xêr were wa wesletê. Keyfa me pir tê ji te re wextê siûd jî bi te re em dibêjin kerbê here bi xêr were wa wesletê. Wextê tu werê em ê bêjin kulê dilê xwe birêjin gelek derda em tavêjin bi xêr were wa wesletê. Tu dermanê derdê kûrî yê hê werin yê bûrî were ku hê wext nebûrî bi xêr were wa wesletê. Va derda tu bibe ji me berî mirin were ser me da ku bêhna me bê ber me bi xêr were wa wesletê. Nefesa me pir teng bûye bext û siûd ji me dûr bûye tali'ê me winda bûye bi xêr were wa wesletê. Ehmed çiqas zar zar dikê, hêvî û rica ji te dikê, tu rehmekê li wî na bikê, bi xêr were wa wesletê. Hêvî heye rehmê bikê, çi hindikî çi gelekî, bêhna me ew fireh bikê, bi xêr were wa wesletê. Wextê ku carek tu werê, Hênik bike vê cegerê gelek bibê xwey xêrê bi xêr were wa wesletê. Erê helbesta me vî awî bû. Çima weslet nayê em jî nizanin. Lewra alema Îslamê jî, alema Kurda jî ya jî gelê Kurda jî ji bext û siûd gelekî dûr in. Mesela ana Zeynebê biçûk e belkî 15-20 salên Xwedê emir bide wê mezin bibe. Êvê gelo bavê min li ser min çi xwend yanî ka ev ew ê ji xwe înşallah wê nimêj bikin. Hê va ne Fatîheyê va ne sûreyê ji Quranê yê ne erebî jî hê îngilîzî wan zanibe wê ne îngilîzî jî û wê biheyre ka va çi zimane ye. Îja ev jî belkî hinkî bêxeyretiya me ye bê belkî zêde pozê me naşewite û hinkî jî Ji bênamûsiya hinka yê, ê xêrnexwaza yê, ê dilnexwaza yê û ji ber pişaftinê, asîmîlasyonê ev tişta werê dibe. Lê belê elbet Xwedê Teala qederekê tayîn dike em jî tabi'ê wê ye. Tiştê muhîm tiştê ji destê me tê yanî îradeya me ya cuz'î em ya pêk tîne yan nayîne ew em ji wê mesûl in. Dînê me jî, miletê me jî, her tiştê me jî Bi vî hawî eger mere pêk bîne û mere pê emel bike çi olî bi çi wek hawî millî bi ser milet bi ew ê pêk bê û mere neke jî Xwedê jî nake nesîb. Belkî ji bo ji ber vî hawî jî Xwedê te nake nesîb. Çima em bê xîret in, em tiştê ji stê me tê em nakin. Lê belê hêviya me heye Xwedê Teala bike nesîb û gelê me jî alema Îslamê jî bigihêje fereca xêrê.